Slav rojbaş hevanno hevîdikim û tev başin selametin. Îro ez dixwazim bültenek kin ji we re pêşkêş bikim. Êvarê saet di 21 û nîvan de ez û hevalê me Ronî Ruha em ê bernameyekî dûr û dirêj çê bikin. Em ê behsa tekîliya di navbera İsraîl û Tirkiyeyê de bikin. Hûn zanin ev hema demek ye hem jalî İsraîlê ve hem jalî rayedarên dewleta Tirkiye ve gotinên gelekî tûj û girand têne gotin li hember hev û du. İsrail û Türkiye ber bi Kudrê ve diçin dibe ku di demên pêşme di navbera her du dewletan de şarekî germ rû bide weke bi Îranê re. Vaya di nava îtîmalan de ye mümkün e jî NATO ez bawer nakim bikeve navberê niha 21 û nîvan de li gorî saeta Ewropayê saet dike 22 nîv li gorî saeta Kurdistanê ez û hevalê me Ronî Ruha em ê vê meseleyê nîqaş bikin wekî din şerê ku Amerika û İsraîlê li hember Îranê dane dest pê kirin ber bi Kudrê ve ew biçe. Tevlîbûna Çînê ya nava şer wê çêbe yan na. Rusya wê bikeve nava şer yan na. Gelo ev şerê sêyem yê cîhanê ye yan na. Gelekî pir sene. Lez vê êvarê dixwazim ji we re behsa Rojavayê Kurdistanê bikim. Yani bi exlaqiyekî mezin anha bêşerefiyekî mezin ji aliyê dewleta demkî ya Sûriye ve tê kirin li hember Kurdan. Dewleta demkî ji ber ku dewlet jî dikare hilweşe li Şamê ne tenê hikûmet demkî ye, dewleta Şamê jî demkî ye. Çima dibêjim a Şamê ji ber ku temamê Sûriye temsîl nake. Merkezek heye, navendek heye li Şamê ew tenê ancak wê derê derdora xwe çeteyan temsîl dikin. Ez fehm nakim, em fehm nakin kîjan hêzan ev desthilatdarî daye destêvan çeteyan. Nikarin van milletan birêve bibin, van gelan birêve bibin. Sûriye heremek pir cuda ye. Naşibe deverên din ên cîhanê. Li Sûriye pir netew hene, pir millet hene. Milletên li Şamê ê Sûriye seküler e. Milletek medenî ye, modern e jî. Ev çete temsîla wan nakin. İja ême Kurdan jî me çawa ew muxatab girtine, me çawa ew ji xwe re weke referans nîşan dane, em çawa wana weke îxtidar desthilatdarî dibînin, em diçin ber deryê wan, em wan re rûdinin. Yani ez fehm nakim. Normal ev însanê li Şamê ne divê astê dane ku merû wana muhetab bigire. Heqetin wisa ye. Ev însan dijminê milletê Kurd in. Di nava şer dane li hember me. Hevando çend nûçe hene me amade kirin ez ji we re pêşkêş dikim şîrove em bihêlin saet di 21 û nîvan de vê êvarê bi hevalê me Ronî Ruha re. Baş e me her duê jî xwe hazir kiriye me bi tenê nehêlin ji kerema xwe re werin wê derê û em tiştekî xweş bi hev re pêşkêş bikin. Niha berê ku em biçin Rojavayê Kurdistanê ez dixwazim pêşî ji bo wê derê dest pê bikim. Hûn zanin îro çarşemya serê Nîsanê ye cejn e sersala milletê me êzidî ye. Êzidî li her devera cîhanê berê û resmên çandî vê cejnê pîroz dikin her sal tam di vê wextê de. We goterê û em jî li ser navê xwe, li ser navê kanala xwe em vê cejnê ji milletê me, ji gelê me êzidî re em li wan pîroz dikin. Em hêvî dikin ku bi vesîleya vê rojê, roja pîroz êdî aramî çêbibe, şer û pevçûn bidawî bibe, êrişê li ser milletê me êzidî êdî bidawî bibe, milletê me êzidî bigêje statûyekî, bigêje huzûrekî bi vê vesîlê em dibêjin em hêvî dikin ku ev cejn bi xwe re aramî aştiyê bîne. Li Rojavayê Kurdistanê terora dewleta Tirkiye hebû lê aniha vê terorê cihê xwe yani dewleta Tirkiye cihê xwe ji çeteyên Şamê re hiştiye. Êdî ew dikin. Em fêr bibûn ku dewleta Tirkiye dike hem li Rojava dikir û hem li Bakurê Kurdistanê êdî em dibînin ku çete dikin doh koçberên Efrînê yên ku di nava koma sêyemîn de vegeriya bûn rastî hewldanên provokasyonê hatin. Mesela hevalê me dibêjim provokasyon. Ez nabêjim provokasyon e. Ez dibêjim rasterast êrişên çeteyan e. Çar gencên me ji ber sedemên ku ew li gorî xwe çê dikin em nizanin çi sedeme hatin girtin lê ji ber helwesta milletê me çeteyan mecbûr ma wan xortê me serbest berde. Îro jî dîsa di nava eynî koma ku vegeriyane kesekî din hate revandin
vaya li Efrînê çêdibe. Yani tên insanê me digirin direvîne. Ev bu yer binpêkirina peymana 29 çilê 2026 di navbera Qesedê û hikûmeta demkî de ye. Ev hevokekî heqetin pir komîk e. Yani peyman çawa mümkün e bi çeteyan re ya? Ya peyman meyman tunê ye. Peyman tamamen ji bo qezençkirina demê ye, zaman qezenç dikin, ji bo bikaribin xwe hazir bikin, bi temamî êrişê ser Kurdan bikin, wana têk bibin. Têkbirinekê eskerî, têkbirinekê psikolojîk, têkbirinekê fîzîkî. Dewleta Şamê aniha xwe hazir dike. Ev peyman tenê ji bo qezençkirina wext û dem e. Yani ez peyman nabînim. Dewleta Tirkî jî bi aynî awa ye. Bi van dewletan re peyman çê nabe. Mesela dewleta Tirkiye çima rabe bi Kurdan re peyman çê bike? Mesela fehm nakim yani. Dewleta Tirkiye Kurdan tune de hesibîne ya. Peyman çima dikare çê bike? Ji ber vê yekî çê nabe. Soz jî nikare bide. Dibêje tu hemwelatiyê minî li gorî qanûnên min dibe tu tevbigere. Xlas. Dewleta Tirkiye wisa ye. Qanûnê me hene herkes mecbûr e li gorî van qanûna tevbigere. Ez dewletekî bi hemwelatiyê xwe re radibe peyman çê dike? Çawa mümkün e? Nabe. Ji bo peyman çê bike dibe statûya te hebe. Milletê Kurd beriya ku bi dewleta Tirkiye re peyman çê bike dibe di qada navnetewî de xwe bike xwedî statû, xwe bike hêzekê meşrû, paşê bi dewleta Tirkiye re rûnê ser masê. Dewleta Tirkiye dixwaze tu bibî xwedî statû. Na, wê demê tu sozê ku bide te derbas nabe. Çê nake. Mesela aniha hevando çetên Şamê xebata bi rêveberiya Xweser re qedexe kirine. Hemî însanên ku ji bo rêveberiya Xweser dixebitin qedexe ye. Çawa qedexe ye? Ji bo vê yekê pir kes hatine binçav kirin. Mesela vaya normal skandal e ne? Rêveberiyekî Xweser heye, li Rojavayê Kurdistanê ye, bi milyonan însan li wê derê dijîn û qebûl dikin, dixebitin. Lê çeteyên Şamê sırf ji ber ku bi rêveberiya Xweser re xebitiye pir kes kirine binçavan. Vaya skandal e. Normal dibe rêveberiya Xweser aniha hemî peyman meyman xirab bike û biçe Şamê ultimatom bide wan. Yani bi vî şeklî heqete nabe yani. Çavkaniyên heremî ajansa Anha dibêje. Çavkaniyên heremî agahî dane ajansa me Anhayê duh bi şev roja sêşemiyê hêzên girêdayî hikûmeta demkî ya Sûriyê li gundê Nirebiyê ê ku dikeve Bakurê Helebê bi ser malên Kurdan de girtine li Helebê. Du kes kirine binçavan. Aynî çavkaniya dazanîn ku hêzê hikûmeta demkî 20 kes bûne. 20 kes ji hêzên hikûmeta demkî bi 4 wesayetên eskerî yên zirxî bi bahaneya ku ew gencên me ê Kurdan bi rêveberiya Xweser re xebitîne kirine binçavan. Acayip yani felaket e. Kesên ku çeteyan avêtine ser malê wan, navê wan ev e. Yani insanên mağdur. Abdülcelil İdan 55 saliye. Hakim Şahin, Şahin Hakim Şahin 23 saliye. İmad Abdul El Cevad 45 saliye. Muhammed Nuri Muhu 36 saliye. Abdul Cevad Abdülkadir Wulu 63 saliye. Ziyad Ahmed Abdülkadir Wulu 40 saliye. Salih Muhammed Abdülkadir Wulu 45 saliye. Ev kes hatine girtin. Li gorî rêxistina mafê mirovan ya Efrîn Sûriyê İmad Abdülcevad û Şahin Hakim hatine binçav kirin. Yani hêzên Şamê cesaret dibînin dixwede ku werin Helebê bavêje ser malê Kurdan eyn çawa ku dewleta Tirkiye kiriye. İnsanan digirin dibin. Suç çi ye? Tu bi rêveberiya Xweser re di nava tekiliyê de yî. Allah Allah. Çi cesaret e ya. Hişê mirovan sekine hevano ez ji we re bêjim rêveberiya Şamê her ku hêz û quwet digire, her ku mezin dibe, zexta xwe, zora xwe ye li ser Kurdan ew xwasa zêdetir dike. Vaya sedî sede li derekî binivîsînin. Serê me dikeve belayê bi van çeteyan re. Aniha hê hêza wan tam qewî nebiye,
Dibe em zorê bidin ser wan bi şeklekî çareseriyekî bibînin. Çareseriyekî wisa bibînin ku kes nikaribe êriş bike. Na em derbasê Meraşê dibin hevan da. Vê êvarê em van mesela jî niqaş dikin. Lê giranî em ê bidin ser tekîlê İsraîlê. Mesela aniha dewleta Tirkiye ecayîb ditirse ku İsraîl êrişê ser Tirkiye bike û rewşa Kurdan pir hesas e û Kurd berê xwe bidin İsraîlê biçin aliyê İsraîlê. Li Bakurê Kurdistanê rewş ne weke ya Îranê ye. Mesele dikare tevlihev bibe. Em hêvî dikin ku dewleta Tirkiye hilweşe. Çare tune ye. Li Meraşê vê meselê jî merû dikare nîqaş bike. Çima di nava du sê rojên dawiyê de hem li Sîweregê û hem jî li Meraşê ciwanên dibistanê davêjin ser dibistanên xwe, sîleh bikartînin, rast te rast gule diraşînin derdorê. Li Meraşê neh kes hatin kuştin. Yek ji wan mamoste êdin tev xwendekarin. Tev zarokin. Ya. Acayip felakete. Yani ev çi ruhiyete. Pergala perwerdeyî ya dewleta Tirkiye gencê me anîne çi halî hûn dibînin? Ji ber vê yekê em tim dibêjin müfredata li Bakurê Kurdistanê divê cuda be. Em ne mecbûrin perwerdeyiya vê dewleta rizî bînin welatê xwe û bixin mêjiyê zarokê xwe. Em ne mecbûrin ya. Mesele ne tenê zimanê Kurdî ye. Wextê ku tu zimanê Kurdî bikî zimanê perwerdeyî û ev pergala sistema eğitimê, sistema perwerdê ya li Tirkiye tu bînî Bakur mena wî tune. Dibe em li gorî urf û adetê xwe, li gorî rabordiya xwe, dîroka xwe, li gorî siberoja xwe, li gorî adetê xwe em perwerdeyî bidin dest pê kirin. Adet wisa ye. Her civak li gorî urf û adetê xwe perwerdeyî pêş dike. Tiştê ilmî hene, tiştên hevbeş. Yani biyolojî dibe, kimya dibe, matematik dibe. Bana tiştên hevbeşin, bana gerdûnîne, li her derê dünya aynı ye. Tu Pirtûkekî perwerdê ya Fransayê, Almanyayê dikarî pir rehetî bînî Bakurê Kurdistanê wergerinî Kurdî û bi zarokan bidî perwerdekirin. Vaya normal e. Tirkiye jî dikare wisa bike. Lê pir ilmên din hene, dersên din hene dibe tamamî aydê Bakurê Kurdistanê be. Jaliyê mamosteyên me ê Kurd ve were amade kirin. Li navçeya 12 Şubatê ya Parêzgeha Meraşê ya Bakurê Kurdistanê de êrişeke çekdarî ya li dibistana navîn ya Aysel Çelikê de neh kes hatin kuştin. Di êrişê de mamosteyekî û heşt xwendekaran jiyana xwe ji dest da. 13 kes birîndar bûne, rewşa sisê ji wan gelekî giran e. Li gorî agahiyan êrişkar xwendekarê sinifa heştan e, navê wî İsa Aras Mersînlî ye, bi çekê ketiye hunderê sinifê du sinifên cuda. Rasta rast gule raşandiye ser xwendekaran û ser mamosteyan. Waliyê Meraşê Mukarrem Ünlüer li ser bû yerê agahiyên dawî dane, dibêje êrişkar piştî komkujiyê gule berdaye xwe jî û dawî li jiyana xwe aniye. Em behsa însanekî 14 salî dikin evan da. Ev kurik, ev gencê 14 salî zarok e. Kurê polîs e. Sîleha bavê xwe girtiye, çûye dibistanê û gule berdaye ketiye du polayên cuda, du sinifên cuda. Êrişkar piştî komkujî gule berdaya xwe û dawî li jiyana xwe aniye, li gorî agahiyê Ünlüer, bavê êrişkar polîsekî berê ye tê texmînkirin ku xwendekar çek ji bavê xwe stendiye. Hêzên Ewlehiyê bavê êrişkar jî xistin bin çavan Uğur Mersînlî çima çeka xwe daye kurê xwe. Yan jî çawa destûr daye ku kurê wî bikeve nava xibatekî wisa. Yani tabii yani serî wî jî dikeve bela. Yani kurê wî dawiye de yani kurê wî miriye. Yani ew jî bi şiklekî mağdûr e. Yani rewşekî pir zehmet e. Hêzên Ewlehiyê bavê êrişkar Uğur Mersînlî ê ku xwediyê çekiyê desteser kirin, rayadaran ragihandin ku îddiayên li ser medya civakiyên di derbarê êrişên li ser dibistanê de nerastin. Hin agahî derketibû medya civakî de dibê nerastin. Wezîrê Karê Navxweyê Tirkiye Mustafa Çiftçî eşkere kir ku hejmara kuştiyan gihîştiye nehan
Anî ziman ku xwendekarê 14 salî bi çekên ku ji malê aniye ketiye nava du sinifan û komkujiyekê mezin pêk aniye. Mustafa Çiftçî diyar kir ku 13 birîndar hene, 6 ji wan dibin çavdêriya hûr de ne, beşa lezgîn. Mustafa Çiftçî beyan kir ku ev bûyerekê şexsî ye, ne meseleyekî terorî ye. Ji ber vê bûyera trajîk jî li me re şê aniha ji bo 2 rojan perwerdeyî hatiye sekinandin. Niha piştî bûyerê Wezîrê Karê Navxweyî Mustafa Çiftçî, Wezîrê Perwerdeyiyê Yusuf Tekîn, Wezîrê Tenduristiyê Kemal Memişoğlu çûn Maraşê. Wezîrê Dadê Akın Gürlek ragihand ku 3 cîgirên serdozger, 4 dozger ji bo lêpirsînê hatine ekdar kirin. Her wiha Wezareta Karê Navxweyî 8 müfettiş wezîfedar kirine, şandina herêmê da ku bûyerê ji her alî ve lêkolîn bikin. Niha Dadgeha Maraşê ji bo parastina derûniya zarokan, ji bo lêpirsîn hinekî din berfirehtir bikin, qedexeya weşanê daniye ser bûyerê. Hêzên Ewlehiyê li ser sedemên ku zarokekî 14 salî ber bi vê şiddetê ve ber bi vê tundiyê vebiriye lêkolînekî pir alî daye dest pê kirin. Eşkere bû ku ev kesê ku êriş pêk aniye navê Ömer Ketê ye. Deqekî na temam e. Niha ev Ömer Ketê li Swêregê êriş pêk aniye. Niha hûrguliyên êrişa li ser Swêregê jî eşkere bû. Ê Maraşê hevano anha bûyer qedexe danîne ser weşanê. Tiştek ku em dikarin jê derbixin, zarokekî 14 salî sîleha bavê xwe digire, dişe mekteba xwe û êriş pêk dîne. Sedem çi dibe bila bibe. Sedemê wî heye sedemekî eleqa wî mektebê re heye. Bawer dikim gilû gazin jî wî heye. Paşê wê eşkere bibe. Bavî wî baştir zane. Wê bavî wî biaxife muheqeq yani. Ya zarok ji mektebê hatiye avêtin, ya di sinifê de maye, ya ji perwerdeyê bê par maye. Mesela vaya a Maraşê lê a Swêregê eşkere bû. Ya Swêregê hinek cuda ye, binêrin çawa ye. Kesê ku êrişî pêk tîne navê Ömer Ketê ye. Ömer Ketê li navçeya Swêregê, Rihayê êrişê dibistanekî dike. Ya çiqas 16 kes li wê derê birîndar dibin li Swêregê. Paşê jî diçe xwe bi xwe dikuje. Ew jî li wê derê xwe dikuje. Pir dişibin hev her du çalakî jî. Nebijim çalakî ye, her du bûyer jî. Rojekî beriya bûyerê derket holê ku ev kes, ev 18 salî Ömer Ketê hatiye binçav kirin. Çima hatiye binçav kirin? Ji ber ku li ser Instagrama mekteba xwe di binûyî de peyam nivîsiye. Em bi hev re bixwînin. Lîseya Anadolî ya teknikî û pîşeyî. Teknik meslek lise, erê Anadolu Lisesi Ahmet Koyuncu li Swêregê du hêrişeke çekdarî pêk anî bû. Hûrguliyên nû yên li ser vê êrişê derketin holê. Li gorî agahiyan ev êrişkarê 18 salî Ömer Ket demeke kin beriya êrişê li ser hesabê xwe medya civakî gef li mektebê xwaribû. Yani hem müdürê mektebê hem mamosteyên mektebê tehdît kiribû. Gotibû ez têm, ez ê werim qira we bînim. Mesela di mesajê wî de çi hebûn li ser Instagrama mektebê, li ser Instagrama mektebê nivîsiye dibistanê. Pir ji her kesî re vekirî. Heta însan binî de bersiv didine. Divê tiştekî wisa neke. Li ser vê hat binçav kirin, lê polîs ew berdan. Mesela polîsan ew berdan. Dibêje di nava çend rojan de li dibistanê ez ê êrişekî pêk bînim, xwe amade bikin. Em ê sibê hev bibînin dibêje. Roj jî beyan dike. Ez ê we hemiyan tune bikim. Mesajên bi vî şeklî nivîsandibû. Piştî vê meselê rêveberiya dibistanê agahî dabû polîsan, giliyê wî kiribûn li ser vê îxbarê Ömer Ket rojekî beriya bûyerê tê binçav kirin dibin qereqolê, lêbelê piştî ku îfadê wî digirin serbest berdidin. Yani gef û tehdîtên ku ev kurik li ser hesabê dibistana xwe dinivîsîne tehdît cidî nagirin. Ömer Ket
hat berdan sibeha roja din diçe çeku silahê xwe digire ez bawer dikim 5 silah bi xwe re biriye. Dikeve nava mektebê. Di koridoran da dîmenî wî hene mümkün e nîşanê vedim na. Dikeve nava koridora mektebê. Kîl ber wî dikeve. Gulelê diraşîne. Zarezara xwendekaran e. Dikeve hemdorê sinifan. Kîl ber wî bikeve. Paşê jî bi xwe xwe dikuje. Yani li gorî agahiyan di dosyaya lêpirsînê de hevanno sedema êrişê hêrsa bi serneketinê ye. Yani ev Ömer dibêje çawa mümkün e ez di sinifê de dîmînim çawa mümkün e ku mekteb min ji dersê dûr dixe. Yani adaleta xwe yani adaletê bi xwe digere. Adaletê bi xwe datîne. Veya çi hevanno li dewletekî li welatekî wextê ku bawerî bi adaletê tune be tu nikarî bî doz vekî mehkeme ve bikî tu nikarî bî tu bawerî bi adaleta dewleta xwe neyînî tu çi dikî tu hewl didî bi xwe adaleta xwe pêk bînî. Veya ji ber ku li dibistanê çêbû haya me jî heye. Di nava meseleya kar û pere û fabrîqeyan de di nava karsazan de li Tirkiye sibê heta êvarê însan bi xwe li adaletê digerin, bi xwe adaleta xwe pêk bînin, hevû dikujin nakeve rojnameyan. Nayê weşandin, vedişêrin jî. Ömer ket ji ber nebûna li dibistanê derbasî lîseya vekirî bûye, li wê derî jî bi ser neketiye. Pêşî ji mektebê davêjin ji lîsê diçe lîseya vekirî açık öğretim. Li wê derî jî bi ser nakeve. Tespît bû ku wî ji ber têkçûna jiyana xwe ya perwerdeyî rêveberê dibistanê tehdît kirine. Yani ev kurik rêveberên dibistanê weke berpirsyar dibîne. Di têkçûna dibistana xwe de. Wana berpirsiyar dibîne. Divê di rûyê we de ez bi ser neketim. Halbikî ji vî kurikî siyasetmedarekî pir mezin şoreşgerekî dikarîbû derketa. Yani dikarîbû pergala perwerdiyê bi temamî bida guherandin. Dest bi çalakiyekî bikira mesela. Hemî xwendekara baniya derdora xwe bigote em pergala perwerdeyî biguherînin. Çima? Çünkü rêber tune ne. Rêberê şoreşê tune ne. Pergalekî, saziyekî me, komeleyekî me tune van gencan li dora xwe kom bike. Ve fehm kir çima em dibêjin dibe em serwerê coğrafya xwe bin. Sîwerek ya, sîwerek yani ev xort, ev genç, em nizanim yani Kurd e, Tirkiye, Erebe mesele ne ye? Ev xort çima li sîwerekî nikare biçe komeleyekî Kurdan dawa xwe jê re bibêje. Bibêje ez ji mektebê hatime avêtin em çareyekî alternatîf bigere. Cûreyekî çalakî em bidin dest pê kirin. Yani li sîwerekî qet însanekî me rêxistintirî tune xwedî li van xortan derkeve. Çawa çêbû ya? Mesele ew e. Dewleta Tirkiye dixwaze pergala rêxistinkirî a Kurdan temamî serûbin bike. Mesele ne xortekî biçe mektebê gulel însana biraşîne. Çima? Çima em xwedî li hev dernakevin? Ve fehm kir çima ji Kurdan re dewlet lazim e? Ve fehm kir çima ji Kurdan re pergal lazim e? Na. Nayê fehm kirin. Na. Ji Kurdan re pergal lûzum nake. Sistem lûzum nake. Kurd bila per perîşan bibin, bila Kurd xortê Kurda li her koşeyekî cîhanê bila bibin soytarî, silah bixin destê xwe, êrişî xelkê bikin, werin kuştin, bê perwerde bibînin. Ne? Wextê ku rêxistin tune be, mirov bi xwe birêvane be, encam wisa dibe. Ya piştî wê êrişa ku Ömer ket kî ye nizanim yani. Netewa wî ne mühîm e. 16 kes birîndar kirin. Paşê dawî li jiyana xwe anî. 18 saliya xwe de. Di çarçoveya lêpirsînê de du rêveberên emniyetê yên navçê, du rêveberên perwerdeyiya netewî yên navçê ji kar hatin dûrxistin. Sendîkaya Ketkarên Perwerdeyê Zanistê Eğitim Sen jî li dijî êrişa li Swêrêgê li seranserê Tirkiye Bakurê Kurdistanê çalakiyên hevdem li derxistin. Ya sendîkayên Ketkarên Perwerdeyê Eğitim Sen tu çalakiya çil derdixî ya?
Ya pergala sistem çizgikume sistema perverde ya devleta Türkiye red bikin. Mümkün ne insanan bigine perverde bike bigine asteyeki gerduni ne mümküne ya? Mesela çı protesto diki. Ejvera tiştekî bêjim. Di vê meselê de di êrişa li ser dibistanan de mağdurê herî mezin xortê 18 saliyê ku hatiye kuştin, xortê 18 saliyê ku biye qatil. Perwerdeya dewleta Tirkiye xortê me 18 salî kir qatilê xwe. Li Meraşê xortê 14 salî ku kurê wî polîsiye mağdurê herî mezin ew bixwe ye. Kurikê 14 salî mağdurê perwerdê ye, mağdurê civakê ye, mağdurê malbata xwe û bavê xwe ye, mağdurê vê dewletê ye. Dewlet divê hesab bide. Di nava pergalekî de xortekî 14 salî eger bibe qatil ew pergal divê tune bibe, serûbin bibe, jinû ava bibe. Merû çawa dikare xortekî 14 salî sujdar bike ya? Tüccar êrişkarekî sujdar nekin hevanda. Êrişkar encama tiştekî ye. Vaya wisa ye. Dawiyê de ji xwe her du jî mirin yani. Her du jî hatin kuştin yani. Tu wextê di nava vî welatî de dehna, pêncîna, sed televizyonê wan hene. Her televizyonekî de ev rêzefîlmên mafyatîk hene. Çek û sîleh di destê wan de ne. Diçin edaleta xwe pêktînin. Ev genç li wan temaşe dikin tabii ki ya. Dikevin bi tesîra wan tabii ki ya. Rêveberên vî dewletê sibê hetayê varê zimanekî tûj em lêxin, bikujin, em ha bikin, em bikevin vira, em ê vê derê mala wan xirab bikin. Em ê bikevin Sûriyê, em ê jor da bikevin, binî da derkevin. Wextê rêveberên dewletekî tim wisa hevesiya xwe bi çek û sîleh anî çareseriyê tim di şiddetê de dît, ê çi dibe? Ewladên wî dewletê jî, ewladên wî li wî welatê jî wisa dibin. Yani kifşe. Ji ber vê hevano divan her du bûyerên li Maraşê û Sîwerê de mağdurên herî mezin her du xortin ku êriş kirine û paşê jî dawî li jiyana xwe anîne. Tenê her du mağdurin. Ez ji we re bêjim. Sujdar dewleta Tirkiye, sujdar civake, sujdar sendîkayên perwerdê ne, sujdar mamoste ne, sujdar bavê wan zarokê ye, jîranên wan in. Sujdar ew kesên ku di civakê de rê nadin ku civak xwe perwerde bike, xwe bi rêxistin bike. Sujdar ez ê de neçim. Pêdiviya Kurdan bi pergaleke rêxistinkirî heye, xweserî dibe, dewletbûn dibe, serxwebûn dibe. Feq nake. Donald Trump dibêje me û Çînê li hev kir û tengava Hormuzê vedibe. Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku ew ê tengava Hormuzê ya stratejîk bi yek carî ji çûna hatinê re vekin. Trump diyar kir ku wan di vê pêvajoyê de bi Çînê re peymanekî girîng çêkiriye. Mesela Çîn û Amerîka dikarin peyman çêbikin. Ama Kurd û Tirk nikarin peyman çêbikin. Kurd û Sûriye jî nikarin peyman çêbikin. Statûya me tune ye. Binêre xelk peyman çêdike em dibêjin erê Çîn û Amerîka peyman çêdikin. Çünkü statûya wan aynî ye. Tu li ser navê çi diçî bi Sûriye re peyman çêdikî? Mana wî tune. Hemî demboriye hevanda felaketekî mezin wê çê bibe. Em hêvî bikin ku konjonktûra siyasî, hewa û atmosfera siyasî ya rojheta navîn biguhere, hêz û quwet ji nû ve bikeve destê rêveberiya xwe ser, em car din bikaribin hesekê reqa, tebqa temamê Şamê em bi xwe bi dest bixin û em kontrol bikin, em li wê derê aramiyekî, huzûrekî bînin wê derê. Hêviya min heye. Li Kobanî jî ala wan çetiyan divê li banê be. Ne rast e. Veya bêhurmetiye li Kobanî. Ne wisa ye. Kesên ku ev velhasıl
Ez nekevim nava mesele ji ber ku hinekî hasas e lê em li bendê ne ku di demên pêş me de rêveberiya demkî dikare ji kar were dûrxistin hevanno tevliheviyekî di nava wan da çêbibe rêveberiya xweser ji nû ve hêz û quwet bigire tiştekî wisa mümkün e derekî binivîsînin veya daxwaza milletê me ye jî di nava milletê me de xetekî ciddî ya netewî heye aniha germ dibe di demên pêş me de Rojavayê Kurdistanê dibe xwedî statû. Donald Trump eşkere kir ku rêveberiya Pekînê yani Çînê soz daye li gorî peymanê Çîn êdî çekan naşîne Îranê. Donald Trump li ser platforma xwe ya medyê civakî peyamekî belav kir qala dengvedana pêngavên xwe kir destnîşan kir ku operasyona pêkanîna ewlehiyê û vekirina tengava Hurmuzê gelekî giring e. Ew pêngav ji bo aboriya cîhanê jî heyatî ye. Ya aboriya cîhanê aniha ev derdora sermayedariya cîhanê zextê li Trump dikin. Dibêjin te mala me xirab kir. Te em birin îflazê. Çi bike vê Hurmuzê veke bi Îranê re rewşê hinekî nerm bike. Piyasa serûbin biye. Di peyama xwe de Donald Trump dibêje Çîn ji vekirina tengava Hurmuzê ya bi temamî gelekî kêfxweş e. Tabî ki kêfxweş e. Ez vê yekê hem ji bo wan hem jî ji bo hemû cîhanê dikim. Ev rewşa girtina tengavê wê tu caran êdî dubare nebe. Rêveberiya Çînê li ser neşandina çekaniya ji bo Îranê jî dibe bi me re gîştiye peymanekî. Çînê soz daye me ku ew ê ji vir û pêve çekan neşîne Îranê. Ya çekan naşîne ama agahiyên istihbaratî de Çîn hevanno 30 sal 40 sal li pêşiya dünyayê di teknolojiyê de. Pir pêşketiye Çîn. Serokê Amerîkayê diyar kir ku ew ê di hefteyên pêş me de biçe Çînê jî qala pêwendiya xwe ya bi serokê Çînê re jî kir. Di nava çend hefteyan de ez gihîştim wê baweriyê ku serokê Çînê wê min pir bi germî hembêz bike û min pêşwazî bike em bi hev re bawekî zîrekane û gelekî baş bixebitin. Wala xelk zîrek e. Aniha hevanno tamam. Mesela ji bo ku dewleta Tirkiye komkujiya Enfalê nas bike Dem Partî ketiye nava hewldanan. Dem Partî ji dewleta Tirkiye dixwaze ku Enfalê weke jenosîd nas bike. Qet tim mana wî tune ye hevanno. Mana wî tune ye. Dewleta Tirkiye bixwe Enfal pêkaniye li hember Kurda. Pêşî dibe lêborîn ji Kurdan bixwaze. Ya hevalê me heqeten ecayîb in ecayîb. Siyasetmedarê me pir ecayîb in. Bûyerekî ku beriya 40 sala li Iraqê pêkatiye Saddam komkujî Enfalê pêkaniye. Saddam aniha tune ye. Dostekî qedîmê Tirkiye bû. Tamam. Bi hev re kar dikirin yani li hember Kurda. Ana hevalê me ji Tirkiye dixwazin wê komkujiyê nas bike. Dikare nas bike ama çi ye? Dikare bêje erê wala jenosîd bû. Başî çi manewî heye? Dewleta Tirkiye dibe acîlen ji ber kirinên xwe yê li hember Kurdan lêborîn bixwaze. Bibêje ez poşmanim. Ez êdî nakim. Min kir nebû. Min kir ez poşmanim. Min sûç kiriye. Milletê Kurd çi bixwaze ez razî me bidim. Milletê Kurd li Rojava statû bixwaze ser sera ser çava. Milletê Kurd li Başûr bixwaze serxwebûnê ser sera ser çava. Tiştê ku ez layıqê Türkmenan dibînim. Tiştê ku ez layıqê Tirkên me yê Qibrîsê dibînim. Tiştê ku ez layıqê Azeriyan dibînim. Ez ê layıqê Kurdan jî bibînim. Ji bo min êdî Kurd, milletê Kurd
Perçeyekî dewleta Tirkiyeyê, perçeyekî netewa Tirkiyeyê, li Rojava dewlet bixwazin ez ê bêjim erê, li Iraqê dewlet bixwazin, li Îranê dewlet bixwazin ez ê bêjim erê, çawa ku ji bo Tirkan dewletan dixwazim, çawa ku ez sibê hetayê werê dibêjim Türkmenistan, nizanim Kıbrıs Türkleri û ez ê bêjim Kurdên me jî ême ne. Hadi Kurdên Sûriyê, Kurdên Iraqê her yek bila bibin xwedî dewletên cuda û em ê bi Tirkiye re hevkarî bikin. Çima viya naxwazin ji Tirka, ji parlamentoya Tirkiye. Ka viya bixwazin? Pêşî viya bixwazin? Başê dewleta Tirkiye komkujiyê bi xwe nas dike. Yani evveliyet ev in hevalno. Evveliyet mühim e. Ez xatir ji we dixwazim saet 21 û nîvan delgorî saeta Ewropayê 22 nîvan delgorî saeta Kurdistanê ez û hevalê me ronî riha em ê meseleyên rojheta navîn analîz bikin. Gulistan Doku dawa wê heye ew jî pir girîng e ka min derin êvarê ronî riha ji çi ji me re dibêje. Peyamê wê jî hene. Ya dev ji Baxçelî berdin ya. Baxçelî çû. Baxçelî ji we re bêjim vegeriya ser eyarê xwe doh bûne, doh derketiye pir beredayî daxife. Mamoste Canê çawanî ji te re silav rêz. Ya kî çi dixwaze bila bixwaze. Heqê milletê Kurd ê serxwebûnê heye tune ye. Heye. Heqê milletê Kurd ku dewlet ava bike heye yan tune heye. Tamam xilas. Yani vê dünyayê de kîjan însan, kîjan hêz, kîjan dewlet dikare mafê rewa yê Kurdan qedexe bike. Mesela kîjan însan dikare bêje, însan Tirk dibe Kurd dibe. Heqê Kurda û dewlet ava bikin tune ye mesela. Kî dikare vîya bêje? Tu kesekî nikare bêje. Tenê tiştekî dikarin bêjin. Ya heqê Kurdan ku dewlet ava bikin serxwebûna xwe îlan bikin heye lê vê gavê nel gor menfaetê wan e. Wê demê divê argümenta xwe derxepêş binîvî tijî bike. Çima dewletbûn, çima serxwebûn nel gor menfaetê Kurdan e. Divê vîya ji me re îzah bike û me îqna bike. Mesela ez vekirî me îqna bim. Bila camêrekî, canikekî me îqna bike ku dewletbûn nel gor menfaetê Kurdan e. Problem tune. Ama nikare bêje heqê Kurda tune ye. Çawa heqê Kurda tune ye? Heqê Kosovo heye ne? 3 milyonê nüfusa wan. Heqê Liechtenstein heye ne? 200,000 nüfusa wan. Heqê Lüksemburgê heye ne? Ez nizanim hejmar. Ji qasê. Qasê nisey bîniye? Biçin Lüksemburgê. Biçin. Bajarê xweşikê Lüksemburgê bibînin. Bûye dewlet. Mesele ne hejmar e? Ma Singapur. Biçin Singapurê. Weke Swîsrê dewlemend e. Welatê herî dewlemendê cîhanê ye. Tu tiştekî ji te tune. Ne petrol heye, tiştekî tune ye. 5 sal berê süper fuqare bû. Ama nabiye welatê herî dewlemendê cîhanê û bi qasê bajarekî Kurdan na ha. Qasê bajarekî na, qasê navçeyekî Kurdistanê ye. Ya. Xatirê we silav rêz hevalna.